Ne jiyana awarebûnê û ne şer û fermanên ku bi ser Êzdiya de hatîn wekiriye ku keltûr û kelepor û dabûnerîtên xwe yên resan ji bîr bikin. Belku heta nuha jî ew di berdewam in ku wî keltûr û kelepor û dabûnerîtên xwe zêndî bikin û pîşan xelkê bidin bi ciwantirîn reng û bi ciwantirîn şêwe. Vê carê li Êzidxanê de em ê behsa keltûr û keleporê Êzidiyanê resen bikin ku heta nuha jî karîne biparêzin. Bi egera dawî fermana ku bi ser Şingalê de hatî ji bal DAIŞ ve bi sedan hezar Şingalî aware bûn. Lê vê çendê we nekir ku ew keltûr û folklorê wan ê resen ji nav biçet û xelkê Şingal li nav kampên awarebûnê jî de nehêlayne ku kelporê wan ê resen winda bibêt. Rastî îro li nav kampa Çemişko de ma ma di sê grûp heyne. Van çalakiya re bin bîtera wan çalakiya jî li aliyê folklorî de ye. Yanî mesela li roja yanî roja 2014 li sisê heşt em her sal em wê rojê yanî em çalakiya çê dikin. Wê rojê ez karim bijim heta berê wextê min li Şingalê li gundê xwe me nikarî em 50 keçî bînin bi folklorê xwe yî Şingalê berê lê li vê kampê de ez karim bijim heta zîdeyî 5000 keçî bi folklorê me berê çefiya spî û keras û piştik û ev tiştê berî niha hatiye bahtkirin jî li vê derê em wî tiştî em em karin bijîn neta em sax dikin em nehên folklorê me bimire ji ber du noqte gelekê serekî heyne yek jî tehediyek ji me re çêbû weke gêncê şingalî weke çi keç çi kur ew tehedî ji me re çêbû Em nehêlibin folklorê me bimire, em tehediya dijminê xwe pî bikin. Bi cilkê xwe spî ji xwe û cilkê me rengê aştiyê ye ji ber vî tiştî. Ê bi Xwedêyeke te hatiye heqîqeyê ev beşer çawa meselen ev kulîlki bi şikla heyne wisanê ev keltor jî ê ê ê ne êzîdiya bi tenê ê êzîdiya ereba fila ev jî weke wan kulîlkên ke Xwedê Teala çêkirîne her însaneke bi melabis û keltorê xwe yî nasa hema nuha li Şingal me zanî kî ciwanebiye bi şiklê wî bi goskêd wî bi kimêd wî me zanî kî çêlkiya nuha ke te hatiya vê minteqa Badînana te zanî kî Soraniya kî kî Botaniya Kî Zêbariya, kî Şêxaniya, kî Qayîdiya meselen. Ma meselen cilkêt Qayîda heta nû îhtîfat pî kirîne bi eşîra Qayîdiya li şariya di Êzîdî te de şal û şapkêd wan ên muxtelifî êd welatiyê dîne. Alim bi kiltorê xwe berê naso. Ciwana berê kim û cemedanî bûn. Kim û cemedanî bûn. Însanê ê meselen ê ê şibab el pîşiye re şibaba kim li serê xwe dikin gênca em bi erebî peyva me hîç tatîra şingalê bûye. Gênciyê di ma kimê ê bê cemedanî û destmal û ket bûne xort li qeysa mêra cemedaniya sor li dewsa kima li dora kima ewer dikirin. Heke pîremêr dibûn te diya gelek jî bi şeerkûn lê en cemedanî êrek zeynete êrek keşxetiya şibab û xorta cemedaniya sor li dora kima wer dikirin û destmala zer te diya floklor heçê dîtba zaniyê vî şingaliya. Ma meselen kimê ê çêlka çi te dîba ê bisilman me yezîdiya pa bisilmanê ê çêlkî li Sûriya heyne ê Haco Axa Ew jî axa çêlkayna kimê di wan hemûka di şeerka reş û kim bûn. Ême temen 12 salî ser re wergirin. Ême ji dema qanûnî heye, nefsî heye û îctîmaî heye. Ca herêkî û qismî. Wek dijî piştîngê neşat me hene ji 12 salî û ser re em wergirin. Ji ber ji yê kiçik em. Ew rewde heye çine rewdê bes wekû dî jî me dewra hene me hûmiye ye kompûter e kewafêriye ya mehadete îngilîzî heye û erebî jî heye. Umiye me du beşan e. Heye îngilîzî em bin û heye erebî em bin. Wekû dî jî me beşe ê ragihandinê jî dibin û herikê tewqîta wî heye. Portuqalî. Gold ذهب. نیابۆ. نيل. نيل. حفلة ولين أقول لي عشان امتحان لازم نزام. Fade sedî sedê ji me kirine û çi hebit em jê re dikin û wekî ez jî êk ji endamê Minedinê ême jî heye niha haliyen ême qanûnî heye û nefsî xasa dema nefsî te çawa heyata xwe bi rêve bibin çawanî ji vê halî derkevin bikevine dirûfekî dî ka vê nefsî em çawa hetan jê re çê dikin tedrîciyan heta serkevit wê dema wî xeyr kin. India, Vietnam. India ku. Çî şert nîne bes herçê hat em wergirin û derê me vekiriye ji hemî kesî re ne bes em hineka wergirin û hineka herçê hat derî vekiriye jê re senter ê hemiye û em li xizmeta wan dine heta dinyayê heta mirinê. Çalakî dî jî li kempê de tên ewkirin weke aliyê hunerî, weke aliyê risim em karibin em xizmeta a miletê xwe bi vî şiklî bikin. Li harîkariya me dikin bi rastî weke rêxirawa a harîkar dezgehê xêrxwazî berzan gelek rêxiraw dî jî li kempê de ne harîkariya me wan gênca dikin em pî karibin van karê xwe rabin. Yanî me gelek Gelek kom heyne tedî komek grûpêkan ya spî çêkiriye zarokê kiçkokin hinek jî stranê hat bîjin hinek jî xwe bi kim û şar dikin kes jî xwe bi kofî dikin bi destmalê spiyê dikeçka dikin. Ez weke keçeke Êzidî me zel vê derê me ji ber gotin vî libsî li xwe bikin. Hîşke navê Êzidiya heye ev cilk û bergên me yîne. Em van cilka li xwe dikin. Bîdaya heke zewicîn wextê hîşit ciwan yanî ev çefî û dane ser serê xwe. Piştî keçîxikê mezinit bûn serê xwe girê dan. Şalkir xwe dikirin yanî bê ser mil hey bû piştka xwe dane pişta xwe zebûn bûn û ev cilk û bergên me yîne yanî heta navê Êzidxan heye em ê van cilka li ber xwe kin. Weke bi nisbeta cilkê Şingalê gelek ferq hebû cilkê wan û êt welatiya. Niha ev cilik nîvêt Şingaliyan e û nîvêt welatiyan e. Niha cilkê me êt xelkê Şingal in û ev ê li ber min ê xelkê welat şêxa ê ehletê Behşîq û Berzanê ye. Ew li ber xwe dikin bi cilkê rengê kesk û sohr wan dilebisîn û vê serê xwe dikin û em xelkê Şingalê em cilk û berkê spî li ber xwe dikin û kofiye ne bi savê bes spî min dilebisînin wisa. الكم بدن توعيد شغل بنش حالة مثلا مرضك بيعمل ام وكان تابعي ما في اي منظمه من شغل ام همو توعي ام شغل من شيء شك بي متشنا باوان ام درافل نيف خدا كومت كنش با خلكي ويعني شكل بايكي بي ام الدنيتي هدفها ما ام مجتمع بطورين ام مساعدة خلكي بكن مساعدة انسانك بلنغاز بكن هدفها ما منافي فلكلوري ما يزيديا شنغالي ونداب بيه. Kampa Çemişko bi tirî ji 12,000 zarokî tîda diayîşê. Loma daxwaziya wan ew bû ku meselen bigihîn dengê xwe bigihîne cihekî bêtir weka rewda CFS meseha sedîqa tefel tiştekî wisa nê zarokê di me re çê bikin li kampê de. Rastî ew grûp jî zarokê di emrê wan teqrîba 12 sal in heta 15 sala jî li nêv de heyne. 12 keç û kur in. Tiştê keletorî ê berê ê me yî tarîxî me derê xist. Vê gavê li ber destê me nemaye li Şingalê hebû bes niha li nêv kampê de nemabû ji ber ku malên me hatine talankirin û xerabûn ji vê fermana bi serê me de hatî. Bes me mihawile kir ku em wî tiştî dîsa derîn û ji xwe re bi dest çê bikin. Weka meşkê berê karê mala hemû kes ser meşkê bû. Her maleke pez ba lazim bû meşkeke wî heba pê ji xwe re dew çêdikir û rûnê pêz çêdikir û ev tiştê wisa ne. Her wisa teşî jî teşiyê gelek tiştê dikir. Wextê çaxê dibûa awa pezê dixwe diqusandin hirî û mû û tiştê wisa nê danîn. Ev wê teşiyê ew codelî û digonê pelas û tifal û ev tiştê wisa nê hemû awa teşiyê dayikê di me çêdikirin. Her wisa ev moxela me arê xwe pê lî dikin. Şeyik jî wextê bizinûyê xwe diqusandin gelek mû bû. Ji wî mûyê jî gelek tişt hate çêkirin wekû tiştêka Cil û bera û van tiştê wisanê ji wî mûyê çêdikirin dîsa dayikên me bi karê destî wî şeykî çêdikirin. Ev tiştî de heye. Her wisa cil û berka jî diyar dikin. Meselen ka êzîdiyatî çi bû û ji ber çê van cil û berka li xwe dike. Ew jî êka kofiyê dine serê xwe. Beriyê kofî nebû. Kem behta beriyê bikin û êzîdiyatî û cil û berkê di êzîdiyat berê çi bûn. Kerasê wan bîtirî kurt bû. Digotin keras kurt weke bîcameyê wan î delingfireh bû. Nîtaqeyek weke piştekê bû. Kim û kolozê di wan bûn. Ew kimê xwe jî ji çi çêdikirin? Ji hiriyê çêdikirin. Ew jî bi bîzê û tiştê teşiyê wan her ew tişt jî bi dest çêdikirin. Şerkeka herîr a reş mêra wan da dora serê xwe. Libsê êzîdiyeke em dibînin hîşka min dîtiye bi kiçkanî zaro melabisêt cilkêt kesk û sor û ew li ber in ke bişir mezin bû bi ser 50 salî ket heta jî tat lewnê spî li xwe dikir. Lewnê spî ewelen ji ber çiya dibîjê dînî ye dibîjin dibîjin libsê îmanê libsê îmanê axretê bişir hemû bisilman bê êzîdî bê cihû bê Li axretê libsê wan dibînî spiya û te dê kifnê hemwa jî spiya û a dîtirê weke bîjê simbula aştiya a silmiya êzîdî silmî ne. Libsê spî libsê dibîjê dîniyan jî dibîjê dibîjê libsê îmanê îspî ye. Î nazik e î tenik e î qewî ye. Hûn ma hingiv nê ew zû dixeyiriye. Yanî însanê spî bê libsê wî înehu heke rojekê dinya milkê Xwedê emrê Xwedê kir evê kalemêr bi tir tedê wê pîrejin libsê spî li xwe dikin înehu ji dala şûna kifna bişir heye li çolê bimrê heye li derekê bimrê tedê kifin hemû spî ne. Heqê mêra xêr û rehma. Kiwn û ştortin û gor û xema. El hemû çaxa û hemû dema yanî mana el wextê ke Xwedê Teala a bişir anî kifnê spî jî re divê. Vêca çaxê bişirî mezin te dê ev weke bahweriya min weke meselen şirovekirina min ev raya min e şexsî ya. Însanê ê ke pîremêr bû hişkî libsê spî dibê lê enihu hema heya emrê Xwedê bike heya neyl mal bê hema te dî bi hezara li vê karî ta ma bi mirin û bêj ser û şow çûn Ew libsê îman ya ewelen û a dîtê libsê simbula spî simbula aştiya. Em ahenga digêrin ê hem aliyekî re xelkê me xwe pîşbîr bike vê fermanê bi serê me de hatîn. Ji aliyekî ve da xelkê me pîş bikeve jî ez karim bijim heta gelek ciha ve ji Şingalê bîtir xelkê me rewşenbîrtir bû, xelkê me bîtir bi qewettir hîmaya a folklorê xwe kir. Em niha bi hezaran dezî kirîna destê xwe de bi hezarana xwe bi kerasê kiçika min cinê tê tok xwe bi wî kerasî kirîne ji ber sebeba dijmin sebeba hovê hatîn tadil me kirîn em jî wê wê tehedî dikin em zanibin nikaribin me bişkênin. Grûpê me jî bi navê Kahniya Spî ye. Li wî grûpê jî de keç û kurên me yê cihêlin, yê zewicî ne, gelek jî zewicî jî tî de heyne. Ew jî çîna risam in, şair in. Ê dengê wan ê xweşeke bi vê paşerojê yê ji xwe re bibête hunermend, ê kel defê têxê, yê kel bilûrê têxê. Ev hemû li vî grûpê de lê kom bûyne. Em jî li gelek weka festîval û mehrecan û ew çê di kampê û çê ji derveyî kampê wê şarekîn û me li ber xwe ya em bêtir xwe bitewirîn û me li ber xwe ya em stranidî çê bikin ne bi tenê bi navê Şingal me li ber xwe ya em li ser Teayişê re çê bikin her tiştekî hebê em karibin strana wan jî ser re çê bikin da ku xelk jî zanibê em kî ne ka me wa bê in me jî heyne yan nîne. Roj roja qewamên giran a rabine ser xwe. Roja egîd û xweşmêr û şêrê serê çiyan a rabine ser xwe. Êdî firq û cidayî bes e. Yek bêje ez kesk im yan ez zer im ke rast e hûn xemxwerên welat in, hima bi hemî renga va rabine ser xwe. Ger hûn digerî li pî şopa mêrxasa we bivê hûn bibine welatparêz. Bigerî li pî şopayê di weke Derwêşê Evdî û Êzdî Mîrza. Ger hûn digerîn li filklor û resen û qebeqeba kewê çiyayê Şingalê, bibînin êd weke Birwê Şerqî Qepal û Xidir Feqîr, firq û cidayê ji bîra bikin, nebêjin ev şêx û ev mirîd û ev pîr, nebêjin ev hakim û ev xwendkar û ev wezîr, nebêjin ev zengîn û ev hejar û ev feqîr. Ev tenê tiştekî bîne ber çavê xwe, bibînin mirovatiyê, wijdan û demîr. Ger hûn mirovatiyê nebînin, Bawer bikin dê her dem û her gav xwe bibînin êxsîr. Li nav vê kampê de çendîn xudan şiyanên cuda cuda heyne ku her yek ji wan hewl didet li gor şiyanên xwe êzidiyan bi gelên din bide naskirin. Yek ji van nimûneyan Arsalan e ku sererayî ew kerr û lal e lê kariye bi rêka karê xwe yê wênekêşanê wêneyeka baş li ser êzidiyan nîşan bide. Emrê wî 19 sal e. Emrê wî teqrîba 12 sal bûn kêfa wî ji risman re hat. Me vê şiklê anî ji medresê me anî û me kirîn û şikl û ew min jê re kirîn. Teswîrê berê me çêkir û pê re mesela li dara û mendera wan çêkir. Vê çix bi çix fêr bû. Hemdillah niha şixulê wî gelekî baş e û gelek yanî elimî ye. Ev Xweda mamostayê wî ma harîkarî jê re kir, em bûne mamosta. Ew neço medresê ebed. Ev Xweda ew kerî lala ew dereng nivê dîme bi risma de dikevê. Sibê mesela rad bû weka ma yani ebed. Ê bi xwedê her teswîrê keçika çêdike. Qismê keçika çêdike. Têna balê wetgî mû xwe çêke me çêke cê re çêdike û û herê me vêce guna şidla jê re tînin, qelema jê re tînin, deftera mesela evê weraqên mezin jê re tînin. Hinek jê pere denê tê. Ne baştir e mamosta? Çi fiqe dêne? Çi şiklî mesela enwan bi kar tîne ya ev niha teswîrê ser ser çadirê çêkir ser çadira cînarê me çêkir çol wî alî hinek teswîr çêkirin. Mesela dest ji min re eşirîne dibêje ev lewin ji min re divê hak wextê tu çima zaxo çima dihok ez jê re tînim. Wextê wextê meselen ney razî bê weka çavê wî diawirin çavê wî ney mirtahe Zilam zanê sila ya neb dilê wî ye. Aga dil xweş be me bê got çi bike me got çawa bike we digî dê xemnê adî ye şolê dilê wî xweş e. Xwedê min divî kêfa wî jê re tên min divî misteqbelê wî yanî bibê risam mesela weke şiklê mehelekî şiklê Weka xwe pêş bîr bike. Tamam zanavê xelkê min îdra çavê bele eyşana ya Gelî alem û dinyayê jarekê binê birna eyşana min çawana Nebû baqeke gulayeke rîhana ya Berê me bide fej û beyana ya Keskizge ser devê hewdana xelkekî minî delala nexweşî bêhal ey me didê ma. Ji aliyê ji aliyê dî jî ve hunerî ew jî tiştekî muhîm e. Strana stranên hunerî di berê te dît îro gelek cara ser xerîbo gotin û lavinc gotin û stranê me di kurmancî gotin ji ber tiştekî em nehilbin ew jî gelek carek me aheng li gundê xwe digeran sê paş stranên me mixabin stranên erebî bûn bes îro na me vegera dîsanê stranên xwe Kurmanciya berê a Şingalê ya çayê Şingalê taybet. Rast e gelek caran em strana Kurdistanê jî bijîn a Kurdê me Bakur ê Başûr bes nuha em bîtir strana xwe Şingalê jî bijîn. Me got da ew jî nemrê em dîsa li vî tiştî jî em vî karî dikin û vî şixulî dikin. Min ê peyda nekir derhek dermana ya. Gelê alem û dinyayê û carekê zevegerî me malê binê xelkê em dila çavê bilek jê şax û çewana ya min serê xelkê xwinî dila jardê danî bi ser cokan û rana ya min dî qirîn û nalineka ketewê girka xweşil maşil yî bi hil û mircal û moryan û galebana ya mîrata ke min ê zibik bi zerar dorana ya Ez eyb û mixabin ya bixwazim xelkê em dila çavê bilek ji min mêra wergêrana ya. Min dizanî ke vêvar Ezraîl û Cibraîl min û Eyşana min bêne mêvana rûyê Eyşana min stadîne birîne ezmana ya ya ya. Hawara min çi Xwedê çi melekî ezmana.